تاريخها الشعب السوري من خلال ثورته وقدرته الاستثنائية على الصمود والمقاومة، إلا أننا نؤمن بأن هذه الثورة ستكمل مسيرتها نحو تحقيق أهدافها. Berê Kurda gotiye, Kurmê darê ne ji darê bê, fena nabê kevnarê. Serê 60% ji şoreşê Kurda û serok û rêberê Kurda bi destê Kurda êş û nexweşî gihaye wa. Hê hewara Mîr Bedirxanê Cizîrî û dengê Şêx Ebdûselamê Berzanî zengilê azadiyê li guhê Kurda dixe. Ku yek bi xapa birazî şoreşa wî têk çûye, wî din bi xiyaneta biraderekî Kurd hatiye girtin, ser destê Osmaniya hatiye sêdardan. Û hê dengê tifeka xiyaneta Necmoyê Sêrtî perda guhê Kurda diçirîne dema Şêx Ebdurrehmanê Garisî bûyî mebesta wî. Gelo ev nexweşî di nav Kurda de rawestaye? Nexwe xebatkarê weke Miş'el Temo û Nisredîn Birhêk ser destê kî hatine tawankirin? Gelo kî tawanbara derbarê revandina mamoste Behzad Dorsin de? Endamê Mekteba Siyasiya Partî yê temenê xwe û jiyana xwe terxan kirî di xizmeta Kurdayatiyê de. Mamoste Behzad Dorsin xelkê gundê Qidîrîkê ye, roja sihê heyva 11 sala 1963 ji dayik bûye, xwendina xwe ya destpêkî û seretayî li Dêrikê borandiye, bawernamiya mamosteyê li Amojgeha Sefilxas li Hesekê sala 1984 bi dest xwe ve aniye. Xwendina xwe berdewam kiriye li Kulliya Furat beşê Perwerdê, tevlî rêzê partî bibû hê di sala 1980 de pileyên partîtî wergirtibûn ta bibû endamê mekteba siyasî li partî de. Bi firşikê Kurdayatiyê û rêbaza Barzaniyê nemir firşik bûye. Êjin ew sîqeta ku me çandî nabeyna hevalê me de û dostê me de û welatparêzê Kurdayetiyê de bê wê hiştiye sîqet û baweriyê nabeyna me û xelkê me de em karibin bêhtir berdewamê li ser karê xwe bikin û delîl ve em ê di nav welatê xwe de ne û her ro em ê ne di wekî çêdikin û her ro semînarekî çêdikin vê hiştiye ku sîqet û bawerî çêbê vê hiştiye ku hêzekî xurt çêbê hêza ku baweriya xelkê bi rêbaza Berzanî tê hêza ku qenaet çêdibin û pêşe rojê wê ji partî û ji nehcê Berzanî re bê pêşe rojê inşaallah misteqbel wê yê sindoqê bê ev ya herî muhima û giring e hevalê xwe dostê xwe keç û xortê xwe em fêrî dengdanê dikin fêrî karê muessesatî dikin fêrî ku inu sebrê û tehemilê erê te'da li serê me dibê lê em karibin cihê wê te'dariyê sebr û tehemil ji me re vê merhelê vê qonaxê de muhim e ya ku em pêş bikevin û li ser bikevin ev e sîqet û bawerî ev e hêza xurt ku partî karibê ser bikeve sebr û tehemilî û inşaallah tedhiyê ji bo miletê xwe bikin. Heger em bersiva xelkê bidin wek xelk dike ew kesê em bêjnewa ew ke nerînê me wa ji hevdû muxtelif cuda û ferq. Îro tê min dikuje ez te bikujim ev bercewendiyê dijminê me ye dikeve maslaha dijminê me de. Em karibin vê bişkênin eno tu min dikuje e destê aşîtiyê û selametiyê nehişte bikin. Ji ber cem partî heqîqet cem qiyada partî kuştina Kurda Kurda xeta sor e. Erê îhana Kurda dibe tê kirin. Erê Kurd tê nekuştin rast e. Lê xeta partî, îstratejiya partî em karibin wed'a tehdiye bikin ji ber nîzam qaim e, topê nîzamê hene, bafrokê nîzamê hene, saroxê nîzamê her tiştê qaim in. Em nikarin tişkî bikin zêdî sebrê û tehemilê. Em ya herî muhim û giring di vê merhelê de em karibin yekrêziya Kurdî pêk bênin. Yekrêziya Kurdî ya ku dijî rijandina xûna Kurdî ye. Ya ku dijî ermancê kesê xêr nexwazin. Ya ku dijî ku Sûriya vegerê welatekî tarî û istibdadî partî li vê digerê li vê qonaxê sebr û tehemil wê me gihênê qonaxekî gelî girin em karin bersiva xelkê bidin wek xelk serê me dike lê ez dibêjim ev ne karê Kurdayetî ye karê Kurdayetî xelkê inficarat li cem Berzanî dikirin xelkê zarokê Berzaniya dikuştin xelkê malê Berzaniya xira dikin Berzanî zarokê xelkê xuya dikirin em qutabiyê vê dibistanê ne. Reka. حوادث الاختطاف والقتل وال نقول كمان التهجير القسري كمان بتسيء العلاقة في المجتمع، بتخلق حالة غير مستقرة. نحن بالمنظمة الآثورية الديمقراطية موقفنا واضح وصريح، منا مع أي تغييب لأي رأي، نحن مع حرية الرأي بمختلف توجهاته. موضوع الاختطافات اللي عم تتم كمان بنبقى ضدها، يعني موقفنا ضد هيك أعمال. اختطاف الأستاذ بهزاد، بهزاد دورسن صاحب رأي معروف بالمنطقة وممثل أو عضو مكتب سياسي يمكن في البارتي. تغييبه بهالطريقة خلق حالة غير مستقرة بالمنطقة. أستاذ بهزاد ماموستا بهزاد إنسان تكوشري، إنسان كردي عسيل في ناحية هوالو دوستا قلقي دريبازا خدا قلقي هشكي السر نجومانا اجتماعي كردي ديريجي دا دور مظن مظن ليست حتى أضع علامة حميان ديك وأم كنجمانا كردي ديريجي دا أم واكسا شمزاد كان إنسان وق ماموستا بهزاد شيخ برافينن نا نتكر نتتعدايل تكسكر شكردت يا خرات كر وش قضية خويا كرديرات كر ده هر تشتي خدا نرمي ما عدا ربازا خدا هشكي سر ربازا خدا دا خور. نحن بكنيسة الاتحاد مثل ما قلنا مرارا ورح نرجع نقول انه هو منهجنا منهج السلام، فندور ونبحث عن السلام في منطقتنا ولشعبنا بكل القوميات وبكل الأطياف. ولابد انه نذكر هون حادثه مثل حادثه الاختطاف هاي تعمل على زرع الانقسام وزرع القلاقل في مجتمعنا. لهيك نحن بندين عمليات او اي عمليه اختطاف او اي عمليه من هذا النوع، ونحن ككنيسه اصدرنا بيان بوقت الاختطاف ودنا في هذا العمل. بصراحه نحن ككنيسه متعاطفين جدا مع قضيه الاستاذ بهزاد ومع عائلته ومع كل الناس اللي يعني اللي بيخصوه، ونحن بنوجه رساله انه نحن معكم، شعورنا معكم، احاسيسنا معكم، قلوبنا معكم، ونتمنى من الرب انه يعطيهم تعزيه ويعطيهم قوه في هذا الوقت ويعطيهم اصرار انه ما يتخلوا عن الرساله اللي كان يحملها انه زرع السلام وصنع السلام في هذا البلد. بله بری هر تشتی ام رحمت خوازن شهدای شورشا سوری بتمام خوره و شورشا ام کرد ام بشک جبه شورشا هنینا شهدای کرد و کردستانی را و شهید ابو علا شهید می پارتی درجه اول و برک شهدای دیتریجی ام رحمه جوارت خوازن و بهشتارنگین. بالنسبة ماموستا بهزاد و دور کرناوی ناش چاوا یکی وکه ماموستا بهزاد گوکار و خبات خوا بر کردایەتی دەتکرد کەسێن عاقل قڕێژ عاقلێ وانە تجار و تجارێژی نکارینە مەرحەلا گو ئەم تێرە دەرباس بن قوناغی گۆم تێرە دەرباس بن استیعاب بکەن تفکرا وانادا یەکی وەکە مامۆستا بازار وەختە دووری چاواکردن وێ کاربن vê mesîra partî yan mesîra miletê Kurdê karbin bisekinînin. Ji ber mamosta Behzad heqîqeta xwe de kesek berzanî, rêbaza berzanî çopan. Miletê me تمامیە خۆ حاجەتی یەک وەکە مامۆستا بازاد و شەهید ئەبو عەلا و غێری وانا بوون. لێبەلێ کەسێک نەکارێ ت دەڤەرادا بۆ کاربێ ڕۆکێ بغربالێ بگری. ئەو ڕێباز ئەو نەهجێ گۆسەر مەشینی وەکە مامۆستا بازاد حتا وەکە ئیرۆ ملەتێ ما پارتیا ما بە سەدان بە هەزارە دانە سەروێ ڕێبازێ کەونە هەندروی وی نەهجی دەش بۆ خاترێ جهێ وەکە بەهزاد ئەبەدەن نا ملەتێ مەدە دلێ مەدە هەر هەیە. وەگەرێژی ئێساس بەهزاد إن شاء الله. Yek rojê xebata xwe nesekinandiye û xebat şopandiye di nexweşiyê de û gelek cara jî destê vê rejîmê zulm û zordarî dîtiye û îşkenca de maye, daîmen di bin ezab de maye û di xebata de û îtîsamata de di alem tev de şahid e li ser xebata wî. Yek rojê yek deqê kêmasî nekiriye û bi mêranî û serfirazî xebata xwe şopandiye. Ev xebata hatî kirin em wekû hevalê partî, ez wekû hevalekî wî yê partî û û hevaltiya dijî me fere borandiye. Ez soz û ehd we'd didim vî hevalî. Tebî hevalê Behzad di destpêka xwe, di zaroktiya xwe de bawerî partî anî û tevlûrêzê partî bî û hevalê Behzad bibî xebatkerekî hêja û xebata xwe şopandiye li ser vê nehca kurdeweriyê û ez û wî me gelek karê hevbeşî bi hevdû re me kirine. Li ser mistewa civatê hizbî, li ser mistewa çûna gelek ciha, gelek xebatê cuda me bi hevdû re kirine û karûbarê hizbayetî hevalê Behzad çiqas roj û roj bêtir pêş de diçû bibî feelen hevalê Behzad giha mistewa feelen bî qaidek siyasî feelen giha wê mistewê bî qaidek siyasî ji partiya xwe re ji hevalê xwe re ji rêbaza kurdeweriyê de. Dêrik bajarekî îstratîcî ye ber ser sînorê her du parçeyên Kurdistanê ye. Kesatiyên wekû Behzad Dorsin bi bîr û bawerî ser rêbaza Barzanî cergê nehesê kurdayatiyê dilerizandin. Mixabin ew kesê ku xwestin Behzad jî serkirdayê partî bixetifênin, binçav bikin, xeyeta wa jê dîsa ku partî hê zeîftir kin, ji ber dîtin Dêrik bajarekî gelekî muhim e ji partî re û ji Kurda re, bajarekî girêdana wî bi sînorî ser Kurdistana Iraqê, Kurdistana rizgarkirî ya azad. Wa dît ino rojên tên, rojê ku înşallah pêş rojê ji Dêrikê re wê hebe wek Duhokê bê, wek Hewlêrê bê. Dîtin ku karekî mezin, xebatekî mezin Dêrikê de dibê. Bêhtir hevalê me Behzad zikrî wî yê xêrê bê înşallah wê di name de bê. Wa xwast Behzad bin çav bikin ji ber karibin tesîrekî li Dêrikê bikin. Tesîra wa li Dêrikê yanî li partî bû. Wa dixwast di rêya partî re Dêrikê pûç kin lê mixabin. Dîsa bi hezara xor tevlî partî bûn. Keç û xortê me hatin ino va em hazir in. Erê Behzad vê lehzê ne hazir e lê em ê cihê Behzad dagirin, partî xwert dikin. Ji dosta, ji weteniya, ji kesê li mala xwe rûniştî berê xwe dane partî. Vê fetra ku Behzad ne name da em vî cihî dagirin, xebatekî kurdewayî pêk bênin û berê me înşeallah li welatekî nû welatekî ku em bêjin va kesê dest qirêj Ew kesê dibêjine wa xefafîş lêl, ew kesê ku ne xêrxwazê ne Kurdan e ne Sûrî ne, em ê ispat kin ji wa re, erê hûn me dikujin, erê hûn me dixetifênin, lê partî berdewam e di karê xwe de, partî herdem serketiye ji ber ser rêbaza Berzanî û partî. Va bû salek mamoste Behzad Dorsin di gel hevalê wî Nîdal Selîm hatine revandin. Ta wekû niha çarenûsê wan nediyar e ku ew di karekî kurdayatiyê de bûn, navbera gundê Şekirxaçê û Melemerzê de grûpekî nenaskirî ji reşkên şevê xefka xwe vedabûn û mamoste Behzad Dorsin û Nîdal Selîm bin çav kiribûn ta weke îro çarenûsê her duwa jî nediyar e.